ev der bajarokê Qisle ser bi parêzgeha Dêrsim a Bakurê Kurdistanê ve ye. Alawiyên Dêrsimê piştî derbasbûna 5 salan yekem car lê cemxaneya Dozgun Baba merasîma cem saz kirin. Weke çawa Kurdên êzdî seredana lalaş dikin, Alawiyên Dêrsimê jî seredana Dozgun Baba dikin ku ji sala 1907 ve ji ber sedemên siyasî û yên din cem lê nehatiye kirin. Yani pir rayberine mak rahor ne rahmeterrind İtayı zaverda yani millet devletek baskıya kırd işte o kırd millet tersa itağı nami dev kertol zona dev kertol pir rayberik raho zaverdi zokur işte ora değil mi nika gerek çığır püredene bir şeyine mekana uzay cem gredene yani sev uzay biminetene adır o kırdene zona vera adır de minete bir kırdene ama nika narek sıkır nak görevli ita hak zira rajı bu emser zona emser ita yani cem gredo mazaf zaf sabime kam ki ita hizmete kerda hizmete dine düzgün baba kabul karo. Li Dêrsimê ku beşeherî zêde yê welatiyên wê Kurdên Elewî ne dest bi amadekariyên xwe kirine û pêşwaziyê li meha Xizir dikin. Meha Xizir dawiya meha çile dest pê dike û heta naverasta Sibatê jî berdewam dibe. Rojiya Xizir ku li navçeyên cuda bi awayên cor bi cor pêşwazî lê têkirin piştî rojiya Muherrem û meha Muherrem weke helkefta herî mezin ya ola Elewiyan tê hejmartin. Xizir têwateya bi hevhawarçûna kesekî ku di tengasiyê de ye. Di meha Xizir de piştî sê rojan bi rojîbûn luqmeyên qazî tê dabeşkirin, xwarineke taybet tê amadekirin û merasîma cem tê sazkirin. Devedevi Ponzal Sero mekane Xizir de mekane düzgün de ona ceme Xizir niye girdi o? Evro büyür nasip. Hak nara tepe insana na roze marukenu nasip her sere mekane düzgün de ma azma Xizir de na evki o ceme ho cemaate ho millete ho pya butu pya yeme telewe na roze yad keme Giri mera esfi ciru cesegana Alawetî piştî mezheba Sunne li Tirkiyê duyemîn baweriyê İslamî ye. Di nava alawetiyê bi xwe de jî terîqetên cuda hene. Elewî di çarçoveya xweparastinê de jin û mêr di hev cuda nakin û di wê baweriyê de ne ku divê mirov bi ziman, kultur, sema û mûzîka xwe çawa bixwaze Xwedê biparêze ne ku yasayeke taybet jî re bêdiyar kirin. indi şaf dedi. Allah Allah Allah. Hakkı